هێزن سووریا دیموکراتیک ئەف 24 ساعتن شەشێ vê me hêdî dest bi operasyoneke leşkerî ewlekarî li navçeya Holê kiriye. Ew operasyon ji bajarokê Cezayê li başûrî herêma Cezîrê ber bi şeddadê ve li ser derîcahiya nêzîkî 7 kîlometrî bi peyaniya derdora 20 kîlometran. 100 kîlometrê çarkoşe tê operasyon kirin. Di encama va di rojan de li di deveran şer û pevçûn di navbera çekdarên Daişê û Hesedê de jî derket. û li gorî agahiyên Hesedê bêtirî çil çekdarên Daişê jî dîl hatine girtin. Armanca wê nîsereke ewlekirina herêma derdora kampa Holeyê. Her wiha ewlekirina sînorê hevbeş di navbera deverên Sûriyê di jêr kontrola Hesedê û artêşa Iraqê de. Lalîkî din taybetmendiya vê operasyonê. Ev e got cara yekê ye got hêzên istixbaratên Iraqî li kêleka Hesedê û koalisyona navneteweyî di oda operasyonê de beşdarin. Li ser erdê nêzîkî 5000 şervanên hêzên Sûriya Demokratîk gund bi gund vê deverê paqij dikin. Zana Umer degê Amerîka navçeya Holê.